Guhdar nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Piştî sedsala sêyemîn dora şera Împaratoriya Roma û Sasaniyan e. Di dîrokê de şerên herî dijwar dîsa di ser Kurdistanê re dibin, sînor geh Firat geh Dîcle ye. Bajarên mîna Amed û Nisêbînê gelek caran têne xirakirin û dest diguherin. Kurdistan timî tê parçekirin. Li cihekî welê talan û şîdeta di hinavê şaristaniyê de timî vedirşe wê çawa pêşketinê bibe? Li çiyê jiyan bi awayekî kom bi kom dewam dike, navendên bajaran jî biryargehên dagirkeriyê ne. Sînorê di navbera civaka etnîk û civaka eskerî de pir eşkere zelal dibe. Bazirganên di navbera her duyan de, di navbera dagirker û komên etnîk de dibin qilekek navberê. Di sedsala çaremîn û pêncemîn de ji ber şerê dewamî yê di navbera her du împaratoriyan de li herêmê pêvajoyeke tarî diqewime. Tenê xebatên propagandayê yên komên xirîstiyan û manî yên di bin tirsa terorê de çalakiyeke cidî ya civakî ye. Mirov dikare hilweşîna Palmîra, Apgar û Komagene weke destpêka pêvajoya tarî binirxîne. Êdî niqrîskên dawî yên koledariya klasîk davêjin. Xirîstiyantî mizgîniya dema nû dike û baweriyê dide ku wê bi qiraliyeta îlahî piştî tarîbûnê rohnîbûnê were. Îdeolojiya rizgariyê hatiye çêkirin. Artêşa rizgariya civakî hatiye damezrandin. Her du împaratorî jî ji hundirê xwe ve hildiweşin. Ji derve bi êrîşên dijwar ên etnîsîteyê Roma berê parçe dibe û beşekî wê hildiweşe. Weke Romaya duyemîn împaratoriya Bîzans li pey Mezopotamyayê ye. Wexta li vê rewşê şerê di navbera mezhebên xirîstiyantiyê de jî zêde bûn, mîna roja me ya îro cihêbûnek wek a elewîtî û sunnîtiyê pêk tê. Şerên mezhebî û dînî jî êdî tevlî şerên siyasî bûne. Têkoşîna civakî di bin navê dîn de tê meşandin, şerên etnîk jî rengên qewmî werdigirin. Papazên Suryaniyan nemaze yên Nestûriyan mîna şervanên zanîn û agahiyê ne. Bi şerên eskerî û siyasî re şerên mezhebî û dînî dimeşin. Pêvajo bi çavrêbûn û bendewariya Mehdî, Mesîh û pêxemberên axirzeman derbas dibe. Hezretî Muhammed di bêhinkirina demê de xwedî qabîliyet e. Baweriya wî pir zêde dibe ku pêxemberê çav li rêya wî ye û bendewariya wî tê kirin dibe ku ew be. Ji nav qebîleyên ereban ên di nava xwe de şer dikin û di tariya cehaletê de ne mîna rojê hiltê. Ji hatina esrî seadet re hindik maye. Sedsalên şeşemîn û heftemîn sedsalên derketin û belavbûneke mezin ên îslamê ne. Heq tê, batil têk diçe, roj hiltê, tarîtî radibe. Artêşên îslamê li pey hev diçin seferan û gelek deveran fetih dikin. Pir naçe xwe ji başûr dispêrin deriyên Kurdistanê. Şer êdî ne ji bo xanedan û qiralan, ji bo dîn û îslamê dikeve rojevê. Fethên îslamê piştî têkçûna li Qadisiyê di sala 642 duyê de giraniya xwe da ser Kurdistanê. Bajarok bi bajarok pêvajoya îslamîbûnê dest pê dike. Îranî bi mezhebê şîa hewl didin cudabûna xwe biparêzin, Kurd jî zerdeştiyê de israr dikin û beşek jî pir lawaz bi elewîtiyê hewl dide hebûna xwe ya etnîk dewam bikin. Ya rastîn kurdîtiya sunnî kurdîtiya teslîmbûyî û îxanetkirî ye. Peyva îslamiyetê her çend aştiyê bi ber guhê mirov bixîne jî di bingehê wê de îdeolojiyeke netewî ya ereb a şer e. Mîna globalîzma îro dixwaze li gelemperiya dinyayê global bibe. Cîhad îbadeta herî mezin e. Li ser rêya cîhadê yanî şer her tiştê ku fetih bikî yê te ye. Yên têkçûyî tu dikarî bikî kole. Tu yekser dikarî dest deynî ser jinan. Wek şêwaza eskerî ya roja me ya îro qîma xwe tenê bi fethên eskerî nayne. Li ser ên fetih dike di hemû warên civakî, ekonomîk û nirxên baweriyê de serdestî û kontrolê pêk tîne. Herî zêde di serweriya zihnî de giraniya xwe nîşan dide. Wek îdeolojiya îslama feodalîzmê bi îdia ye hemû civaka Rojhilata Navîn ji nû ve bi ser û ber bike. Têgihîştina ometeke xwedî yek bawerî û yekgirtî li pey xwe hîmê civakî yê împaratoriya îslamê amade dike. Îdeolojiya yekxwedayî ku bi hostatiyeke pir mezin hatiye afirandin ya rastîn bingehê îdeolojiya sultantiya bi tenê otorîte ye. Îslamê li jor sultan û li jêr bawermend pir bi hostayî afirandine, belkî jî li dinyayê teoriya herî baş a feodalîzma navendî ye. Etnîsîteya ereb a ji serdema Sumeran bi ti awayî ji nîvgirava Erebistanê derneketibû, bi Îslamê di dîrokê de yek ji pêngavên mezin dike. Bi têkbirina Sasanî û Bîzansiyan tîna xwe ya hezarsalan a ji bo îqtidarê dişikîne. Medeniyeteke feodal a bi heybet ava dike. Emewî piştî zayînê 650 û 750 û Ebbasî piştî zayînê 750 û 1258 lûtkeya Împaratoriya Ereb temsîl dikin. Pir bi xurtî li ser Kurdistanê belav dibin. Heta quntara çiyayê Toros û Zagrosê diçin. Komkujiyên pir mezin pêk tên. Îskenderwarî û bi awayekî hecac dimeşin. Dikarin heta Kafkas, Hîndîkûş, Pîrene û keviyên Stenbolê belav bibin. Em wexta piştî zayînê digihîjin salên hezarî, Îslamiyet îdî gihîştiye lûtkeyê. Ya beriya zayînê di salên hezarî de qebîleyên Îbranî kirin, qebîleyên Ereb jî piştî zayînê di salên hezarî de dikin. Ji qebîleyên Tirk û Xûzan li pey hev Selçûkî û Osmanî tên. Li ser navê Îslam û Sunnîtiyê seferên herî mezin ên dawî sultanên bi koka xwe Tirk dimeşînin. Di dema Selçûkî û Ebbasiyan de dîsa bi awayekî klasîk xeta şer di Kurdistanê re derbas dibe. Hêzên Sultantiyê û Bîzansê beşekî mezin şerê xwe bi zevtkirin û paşvedayîna bajarên Kurdistanê dimeşînin. Îslamkirina Kurdistanê temam dibe. Sultanê Selçûkiyan Alparslan bi şerê Melazgirê yê di 1071 de hêzên Bîzansan ji Kurdistanê davêje. Her çend di navbera Eyûbî û Bektiyên Tirkan de şer hebû jî şaristaniya Îslamê dîsa jî pêş dikeve. Li bajarên mîna Urfa, Mêrdîn, Amed, Sêrt, Meletî û Elezê Îslam dikeve pêş. Çanda Îslamê hebûna Xirîstiyan, Suryanî û Ermeniyan dixîne rêza duyemîn. Di sedsala sêzdemîn û çardemîn de êrîşên xaçperest û Moxolan li herêmê rê li ber qirkirin û mirina mîna kuliyan vekir. Koçberî û xwevekişandina çiyan dewam dike. Herêm dîsa diçelqe û tevlî hev dibe. Heta şer û parçebûna kevneşopiyê vê carê di navbera Sefewiyên navenda wan Îran û Osmaniyên navenda wan Anatol û Balkanan de pêk tê. Mîna ku dualîteya Bîzans û Sasaniyan xwe nû dike. Bi serketina li Çaldiranê ya Yavuz Sultan Selîm di 1514 de sînorê klasîkê rojhilat herî li rojhilat tê xêzkirin. Hîmê parçekirina Kurdistanê ku heta roja me ye îro dewam dike tê danîn. Her çend li keviyên sînoran ber bi hundir ve hin êrîş têne kirin jî bi peymana Qesrî Şêrîn a di sala 1639 de parçekirina Kurdistanê ya heta îro dewam bike di navbera hêza Anatolê û hêza Îranê de bi awayekî fermî tê xêzkirin û naskirin. Mezopotamya û piraniya Kurdan di nav sînorên Împaratoriya Osmaniyan de man. Di navbera Osmaniyan û hikûmet Bektiyên Kurd de mêzîneke heta serê salên 1800 heye û ev li gorî demên berê rê li ber jiyaneke aram vedike. Şaristaniya Îslamê li ser Sunnîtiyê pêş dikeve. Kurdên Elewî û Zerdeştî yên têkoşer Bi awayekî nîv serhildan naçar xwe vedikişînin serê çiyan, zozan û baniyan. Ji ber tirsa Yavuz Selîm a ji Sefewiyan di dema sadrazamtiya Quyucu Murad Paşa de 40,000 Elewî bi saxî dixin bîran û her wiha darvekirina Pîr Sultan Ebdal mînakên herî bêrehm ên vê terorê ne ku şop hiştine. Hînê berê jî tevgera bi pêşengiya Şêx Bedreddîn hebû. Bi têgihîştineke komîn li nîzamekî digeriya, li komkujiyê qewimî û darvekirina şêx ji mînakên girîng ê vê terorê ne. Li dijî zordarî û xizantiyê, li dijî eskertiya îcbarî û berhevkirina bacê bi darê zorê, serhildana Celalî pêk hat. Pelixandina vê serhildanê jî dide nîşan ku arîstokrasiya îslamê çawa dikare pêla terorê dijwar bike. Terora Osmaniyên herî kêm bi qasî êrîşên ji derve tên bêrehm in. Tevî vê yekê pirî caran welîehdên bira têne kuştin û sadrazam têne darvekirin. Ev jî ji çalakiyên terorê ne. Di dema Osmaniyan de îslam bi şîroveya fermî sunnîtiyê teroreke dijwar û zêde dimeşîne. Li dijî tirkmenên li çiyê jî timî seferên terorê pêk aniye. Kurdistan ji serê salên 1800 heta hilweşîna împaratoriyê bi giranî dema xwe bi serhildan û seferên tepisandinê derbas dike. Sedsala nozdemîn bi tevahî sedsala serhildan û tepisandinê ye. Di vê sedsalê de Ermenî û Suryanî bi bandora mîsyonerên Îngilîz û Fransî navbera xwe bi împaratoriyê re xira dikin. Li ser vê yekê hejmara seferên tepisandinê jî zêde dibin. Di dawiya sedsalê de û di destpêka sedsala bîstemîn de ev xelkên kevnare yên dîrokê hema hema têne ber qedandinê. Netewparêziya kapîtalîzmê sor dike hêdî hêdî berhemên xwe yên bi jehr in dide. Ji ber ku dînê Kurdan cuda bû û serhildanên wan berfireh bûn, li heman aqîbetê rast nehatin. Şerê dîn û mezheban di serdema navîn de herî kêm bi qasî şer û pevçûnên di serdema seretayî de texrîbkar şopa xwe hiştin. Eşkere ye ku şaristaniya li Kurdistanê wê bi sedema van şer û pevçûnan pêş nekeve. Etnîsîteya hebûna xwe timî di berqefên çiyan de diparêze û biryargehên dagirkeran ên li navendên bajara wê nikaribin di nav têkiliyeke diyalektîkî de bin. Her parçe di nav paşverûtî û îzolokirina xwe de hema bêje difetise. Eger rûyê Îslamê yê selam yanî aştiyê hinekî were kolan wê baş were dîtin ku di binî de hêza îstismarker û zordar a hezar salan heye. Sultan û bendeyên xwe bi her cure sifetên îlahî, rejîmeke kedxwar û zordar a bi ayet û hedîsan nixumandî rêve birin. Eşqiyayê li çiyê rûyekî xwe yê hişk û vekirî heye, lê yê li bajêr bi cubbe, şaşik û devnixumandî heman zordarî û sismarkariyê bi erêkirina îlahî dimeşîne. Cudahî ne di cewher de, di şekil de ye. Li ser Kurdistanê têkoşînên civakî yên ji dema Neolotîkê bi xwe re şerên koletiyê anîn, bi serdema navîna feodalîzmê re ev şer û teror hînê dijwartir bûn. Di vê çarçoveyê de tevî van hemû şer û teroran pir hêja ye ku gelê Kurd heta îro karîbûye hebûna xwe biparêze. Bi qasî şaristaniyên pêşketî û bi hêz nebe jî, têkoşerî û berxwedana etnîsîteyê tevî hemû qisûrên xwe hêmana bingehîn e ku gelê Kurd di van pêvajoyên bêeman de gihandiye îro. Piştî belavbûna Împaratoriya Osmanî, Kurdistan hînê zêdetir parçe bû û ket nav şîdet û dijwariyê. Îngilistan û Fransa weke hêzên nû yên mitînger û emperyalîst di nexşeya Rojhilata Navîn de li ser Kurdistanê sînorên Komara Tirkiye, Şahtiya Îranê, Monarşiya Iraqê û serweriya rêveberiyên Sûriye û Fransayê xêz kirin. Ya rastîn ev xet li ser Kurdistanê ferz kirin. Tebeqeya jor a Kurdên hevkar di bin rejîmên nû de berjewendiyên wan gelekî teng bûn, Ji lewra bi hewesên berê yên otonomiyê û piranî bi tevdanê serî rakirin û vê yekê jî bi xwe re teror dijwar kir. Serhildanê pêk hatin ji xurtkirina daxwazên netewî û demokratîk dûr bûn. Ji ber ku feodalên Kurd ên hevkar rewşa xwe ya berê ya cihêwaz ji dest dabûn û ji van rejîmên nû para xwe dixwestin. Rejîmên nû yên ketibûn bin tesîra îdeolojiya netewparêz a xwe dispêre kapîtalîzmê, bi fanatîzma dewleteke unîter, yek ziman û yek netew radibûn, ji vê yekê jî para Kurdan ji her demê zêdetir înkar, zordarî, di dema serhildanê de komkujî û asîmîlasyona bi zorê diket. Kurd bi van polîtîkayan di tariya serdema navîn de dihatin hiştin. Kurd tam xistibûn cendereyê. Mirov dikare bibêje li dinyayê piştî cûhûyan di çarçoweya herêmî de herî zêde terora netewparêziya şoven li ser etnîk û hebûna Kurd hatiye meşandin. Kurd ji ber ku ji aliyê xayînên xwe yên hevkar di nav paşverûtiya feodalîzmê de hatin terikandin û nekarîn maneyê jî bidin tevgerên demokratîk ên netewî yên hemdem, di sedsala bîstemîn de rewşa Kurdan bû yek ji rûyên kirêt. Tirkiye li Kurdistana kir bin serweriya xwe polîtîka bi fermî dimeşand jê re digot tevgera lehiyê. Di ku re derbas bûbûya divê bipelixanda û ev yek weke polîtîkayeke baş hatibû qebûlkirin. Di vê de êşa wendakirina împaratoriyê jî hebû. Hîç nebûya divê parçeyên mayî 100% bihatana helandin. Qedexeya zimanê zikmakî bi awayekî li ti devera dinyayê û weke li cem ti rejîmê nehatibe dîtin, rejîma dozê Îlonê pêk anî. Li têkoşînên civakî yên hezarsalan şerên mîtîngerî, dagirkerî û îstîlayên bêrehm perdeyeke reş hatibû zêdekirin ku bi ser hemû nirxên kurdîtiyê ve hatibû kirin. Eger wêje û ilmê civakî li ser jiyana Kurdên di bin statuya Komara Tirkiyê de pir lê bikolin tenê dikarin xwe bigihînin hin rastiyan. Şahtiya Pehlewî ya li Îranê weke xanedaniya împaratoriyekê mezin bû, kiryarên wê ji yên Komara Tirkiyê cuda nebûn. Ji serhildana Simko Îsmaîl heta Komara Kurd a Mahabatê tevgera Kurd a xwe dubare kiriye bi heman sedemên îdeolojîk û çînî li tasfiyekirinê qewimandine. Di dawiyê de rejîmeke terorê ya xwedî helwestên netewparêz ên faşîstî xweser li sedsala bîstemîn ferz kirin. Li ser Kurdistana Iraq û Sûriyê kiryarên Îngilistan û Fransaya xwe spartibûn xanedanên hevkarên Ereb bi heman awayî rejîmên zordar û kedxwar ferz kirin. Di sedsala bîstemîn de ya bi serê hebûna Kurd anîn mînakê wê li ti deverê dinyayê nîne. Polîtîkayeke dimeşandin mîna ku Kurd heywanek be xistibin qefesê û kedî dikirin. Ji ber ku tu îşaret nebûn Kurdan ji mirovan dihesibînin. Polîtîkayên mîtîngeriyê yên li Efrîkayê têne meşandin jî ji Kurdan re zêde hatibûn dîtin. Bi awayekî hemdem zordariya mîtîngerî netewî û etnîk bi şêwazên siyasî, ekonomîk, civakî, hiqûqî heta eskerî ji bo Kurdan zêde hatiye dîtin û li ser wan nehatiye meşandin. Ti nedihesibîne. Serokwezîrê bi navê Recep Tayyîp Erdogan dibêje eger tu xwe Kurd nehesibînî pirsgirêka Kurd nînî. Ya rastî vî serokwezîrî rastiya dewleta veşartî yanî ya kûr baş ji ber kiriye û dipeyive. Têgihîştin ev e, tu xwe çendîn ji mezheb û netewê serdest bihesibînî û xwe tune bibînî tê werî qebûlkirin. Ya rastîn ev yek ji şêwazên herî xeter ên faşîzmê ye. Cureyê terora li dijî cuhiyan eşkere û vekirî bû. Cureyê înkarê veşartî û tarî ye. Terora li dijî Kurdan tê meşandin li cih em jê re bibêjin terora reş. Di dawiya sedsala bîstemîn de û di serê sedsala 21emîn de herêm li bandora Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê baş vebû, pê re polîtîkayeke pir bi nakok û xeter li Kurdistanê tê meşandin. Li aliyekî Federeya Kurd, li aliyê din jî tasfiyekirina pkk û Kurdên li parçeyê mezin ê Tirkiyê. Em şerê tê meşandin û encamên wî ti car nikarin bêyî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Yekîtiya Ewropayê bifikirin. Gengazê ji lîstika Îsraîl û Filîstînê wêdetir li Kurdistan û cîranê wê were lîstin. Li polîtîka têkoşîn, şer û terorê mirov dikare sifetê hovîtiyê zêde bike. Di ti zeman û mekanê dîrokê de polîtîkayên ev çend hov li ser komên mirovan nehatine meşandin û mînakên wê nînin ev çend polîtîkayên hovane yên hatibin spartin şîdeteke ev qas vedizî û bi plan. Divê ez tavilê bibêjim ku em nikarin polîtîkayên şer mîna berê bi vegotinên bi îmhakerî, înkar û mîtîngeriya Tirk, Ereb û Fars rave bikin. Îzaheke bi vî rengî wê pir kêm bimîne û dikare me bikîne encamên şaş. Rastî hînê dorfirehtir bi sîstemên civakî û dîrokî ve têkildar e. Bi heman awayî vegotinên weke ji kiryarên li Kurdistanê dewletên Tirk, Ereb û Fars berpirsyar in, vegotinên pir mucerred û gilover in. Ji îzahkirina rastiyê pir dûr in. Çawa ku tê bawerkirin li naverastê berjewendiyê dewlet û netewa Tirk, Ereb û Fars jî nîne. Netew-dewlet bi xwe sifet e, tarîfeke îdeolojîk e, rastî bi xwe nîne. Dewleta netewan nabe, heta di maneyeke teng de dewleta çînan jî nabe. Dewlet herî kêm kevneşopiyeke 5000 salî ye. Mîna guloka agir û berfê gindiriye heta roja me ya îro hatiye. Parçeyî gelek beşan bûye, hin etnîsîteyan pir û hinekan jî hindik bikaraniye. Yên bikar anîne jî hemû etnîsîte nebûne, hin komên çînî û hiyerarşîk jê sûd wergirtine. Belkî jî netew û etnîsîteya Tirk, Ereb û Fars jî bi qasî Kurdan ji dewletê kedxwarî û zordestî dîtine. Êşên Tirkmenan kişandin, serhatiyên Bedewiyan, rastiya xulaman ji tiştên Kurdan dîtin kêmtir nînin. Eger em bibêjin kêm e, em ê xwe bixapînin. Jixwe pirsa kîjan Kurd jî pir girîng e. Berpirsyarê mezin ê polîtîkayên şer feodalîteya Kurd e. Taximê beg, mîr, hecî û xoce ne. Eger serhildanên provokatîf û paşê teslîmiyeta wan a rezîlane ya ji armanc û hedefeke cidî dûr li ser navê gelê Kurd ê kedkar û xizan nebûya, ti dewletparêz û netewparêzê Ereb, Kurd û Tirk nekarîbûn ev polîtîkayên heyîn îcad bikirana. Ji lewra eger Kurdê li hêmanekî neyînî yê stratejîk bigerin divê di nav xayînên xwe de bigerin û bibînin. Hem jî divê li her derê û li cihî bi her armanc û rêbazê. Ji ber ku ev ji bo berjewendiyê xwe yên rezîlane, bi lîstikên trajediya Îsraîl û Filîstînê jî li dawiyê bihêlin, îqtidaran û gelê Kurd tînin beramberî hevdu û xwe ji navberê vedikişînin. Di berdêla vê îxanetê de mal û milkên xwe diparêzin. Heta li metrepol û li havîngehan bi cîh dibin û wê lîstika bi lanet a hezarsalan dewam dikin. Min hewl da polîtîkaya herî kêm temenê xwe 5000 salî ji Gilgamêş û Enkîdo ve ku xwe bi kirasê destanê veşartibe jî rave bikim. Ez bawer dikim ku ji polîtîkayên blokên îqtidarê 99% ne dewlet ne jî netewên Tirk, Ereb û Fars berjewendiyê wan ên rastîn hene. Berova jî berjewendiyan, dijminahî, rêk û kînajotina bêmane, paşvemayîn, şîdet, bêsedem têkçûna çavkaniyan û di encamê de hemû rê li ber jiyaneke heq nehatiye kirin vedikin. Bi vê jî zirarê didin xwe. En ji bo vê zîzbûna li dora xwe ya xeternak, lîstika bi sihêr û sirrê eşkere bikin, divê weke çare em serî li ilmên civakî bidin. Lê ez behsa ilmekî civakî dikim ku îqtidarê, avahiyên civakî û şerên rê li ber wan vekir û xwe sipartê karibe çareser bike. Naxwe ilmekî civakî yê ji ilmê çarenûsê yê rehîbên Sumeran dispardin tevgerên stêrkan xetertir encamên xwe hebin, wê bibe ilmekî civakî yek parebûnê nabîne, ruhşînas jiyanê nabîne, rêz û hurmetê his nake. Bi kurtî wê bibe ilmekî beratê. Di vê parêznameyê de alîkariya min a girîng ew e ku ez maskeya vê zanistê dixînim û bi vî awayî hinekî din nêzî rastiyê dikim. Zanista netewparêziyê çi ye? Zanista dîndariyê çi ye? Zanista sosyalîzmê çi ye? Zanista lîberaltiyê çi ye? Zanista muhafazakartiyê çi ye? Belkî jî ji pûtperestiya serdema seretayî ya dema wê derbasbûye, yanî ji paganîzmê pûtperestiyeke paşverûtîtir e. Ji ber ku ew pûtperestî zirarên wê bi sînor bû, lê ev têgîna pûtperestiyê ya ser û binê wê diyar nîne, hed û hesabê zirarên wê hene. Bawermendên bi pirtûkeke pîroz ve girêdayî ne jî, ku ev pirtûk ji hin aliyan ve min analîza wan a civakî kir, tevî ku bi hin nirxên yeqîn dikin dizanin ew çend dilsoz in, gelo çi qasî bi tespîtên têgîna pûtperest û berateyê ve girêdayî dimînin? Jê li benda feydeyê ne? Ez diyar dikim ku ez ê di beşên pêş de bi awayekî rexnelxwegirtinê nêzî van dawaşan bibim û li mijarê vedigerim. Ez bi israr tînim ziman ku li Kurdistanê heta rastiya şer û îqtidara xwe dispêre rast neyê çareserkirin, wê zirarê bide her kes, dewlet, komên civakî û siyasî yên bi pirsgirêka Kurd re mijûl dibin tevlî dibin. Bi vê jî belkî alî xwe ji nû ve di ber çavan re derbas bikin, ji şaşî, xeta û helwestên xeternak vegerin û eleqeyê nîşanî gelek helwestên însanî yên çareseriyê bidin. Eleqe nîşandana van helwestên çareseriyê ku mumkîn in pêk werin rêbazeke watedar e. Her helwesta fanatîk ku çi li ser navê serdestan çi jî li ser navê bindestan çi mitînger çi jî yê tê mijandin a netewparêz, dîndar û çepgir nabe çareserî. Şerên sedsala bîstemîn, Di berdêla êş û wendahiyên mezin de ev yek piştrast kirine. Çawa ku wê ji pêşnûmeya me ya hişkûber a dîrokî ji were fêmkirin, mîna li Kurdistanê têkoşîn, şer, pevçûn û kiryarên terorê blokeke îqtidarê ya xweser pêk tîne. Ev blokên îqtidarê di hemû sîstemên sereke yên dîrokê de hebûna xwe bi hêza eskerî û şer dewam kirine û mîna hevîr hemû hucreyên civakê strane û şekil danê. Li naverastê civakeke kurd û netewa wî ya bi dînamîkên cewherî û xweser pêk hatiye nîne. Ji Nûh Nebî, bi rastî jî welê ye, avahiyên îqtidarê yên mayî û îfadeya wî ya bûne sazî bi zora kevneşopiyan tê diyarkirin. Car heye bûne mîtolojî, carnan jî çîvanok. Di demeke din de, Ji wan re dînê mezin hatiye gotin. Ber bi serdema me li ser navê netew û çînê netewparêziya me wek sosyalîzma me li meşrûîyet û li rewabûnê geriyane. Ev amûrên zorê di civakê de ti tişt bela xwe lê nexistibin, tu hucreyeke diyar nekiribin nehiştine. Ya esas pirsgirêka Kurd ji şêwazê hebûna van rastiyan derdikeve holê. Rastiya Kurd bi xwe ji şêwazê pêkhatinê tam lot û gidîşeke pirsgirêkan e. Aliyê herî dilêş û xeternak vê rastiyê qabîliyeta xwe ya çareserkirina pirsgirêkan bi giranî wenda kiriye. Rastî û hebûn ji pirsgirêkan difetise. Divê mirov behsa şax û hucreyên civaka Kurd bike ku dişibin şaneyên qanserî. Tê gotin kurmê darê ji darê ye. Bi vî awayî bi baran nasname û şexsên Kurd li naverastê radiwestin. Em ji zimanên Kurd bigirin eger hebe heta partiya wî, em ji jina Kurd bigirin heta qaşo lîderê herî naskirî, ji gundiyê Kurd heta bajargê wî, ji rewşenbîr heta meleyê wî, ji dîndar heta netewparêzê wî, ji welatparêz heta xayînê wî, ji dîplomat heta siyasetmedarê wî, çiqas naçar, sexte, qurnaz, xayîn, xeternak, baş, bedew û rast ên hakimê ABCya kar nînin, hene. Pirsek e. Bersiva wê ya texmînî jî zehmet e. Berpirsyar kî ye? Parçeyên îqtidarê yên heyî û ji dîrokê rengê xwe girtine ku bi rastî nayê zanîn ji kê re, çawa û çi qasî xizmetê dikin, di encamê de rabirdû, tevnên zorê yên roja me ya îro û her cure şer û terora wan dibe sedem li ser piyan bimînin. Ev in yên civaka Kurd diyar dikin û wan ji rewşên heyîn dike berpirsyar û naçar dihêle. Lê dema berova jî li dijî van tevnên zorê serhildan bibe yan jî bi rêbazên gerîla têkoşîn were meşandin, hîn nebûye, lê wexta bibe modela şer a ji Filîstîn û Îsraîlê wêdetir dixin rojevê. Li ser navê çi dibe bila bibe, alî dikarin bi modeleke bi vî rengî çi pirsgirêkeke civakî bi awayekî hînî baş û bedew çareser bikin. Rast nîne agir bi agir were vemirandin. Ji lewra ya herî rast ew e ku klîkên îqtidar û şer rêbazên xwe yên çareserkirina pirsgirêkên civakî biterikînin. Divê têkoşer û berxwedan jî tevnên xwe biterikînin. Divê mirov li cihekî din û bi awayekî din li rêbazê bigere. Ji bo çareserkirina belovaciyên mezin ên di rastiya Kurd de divê mirov ji tevnên şer, bi taybetî hêzên îqtidarê û zora hakim di destê xwe de digirin, li benda rêbazên çareseriyê nebe. Eger aliyê din ji îdaya xwe ya ez ê bi zorê tiştekî bidim kirinê hatibe xwarê, şêwazê demokratîk ê aştiyane û çareseriya siyasî esas wergirtibe û ji dilbûna xwe sipartibe sedemên maqûl, Divê hêza hakim jî tevna xwe ya eskerî ji rojevê derbixîne û divê bi heman rêbazan bersivê bide. Divê rêyên guftûgo û çareseriyê ji amûrên sivîlên demokratîk ên diyalogê re werin hiştin ku ev yek bi qasî ku însanî ye li gorî berjewendiyên ekonomîk û piraniya civakê ye. Min berhema bi navê Li Kurdistanê Rola Zorê di sala 1982 de tomar kir. Min yeqîn kiribû ku min zor çareser kiriye. Lê di pratîka demên pêş de min dît ku di vê bawerî û jixwepiştrastiyê de pir kêmasî hene. Ez van rêzikan wek destpêkekê diyar dikim û ji nû ve li rola zorê ya li Kurdistanê vedigerim. Bi rastî ez vê carê ji xwe piştrast im ku ez bi awayekî ilmî têra xwe ponijîme. Weke ku tê texmînkirin û li ser navê sosyalîzmê em bûn xwedî ezmûnekê, rêya çareseriyê di şîdeta pîroz re derbas nabe. Berovacî heta hewce neke ji bilî parastina rewa divê li hemû cureyên zorê lanet were kirin û ez bi vî awayî hewl didim berpirsyariya çareseriyê di pirsgirêka Kurd û rastiya Kurd de nîşan bidim. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.